Silav û rêz. Berî niha bi nivîskî min nivîsandibû ku sê nirxên netewî, al, ax û ziman, çand, gerek nekeve destê sê celeban ji mirovan. Tirsonek nikare biparêze, dizek dikare erzan bifiroşe û partîvan dikare bike alava siyasetê ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî. Mixabin îroj bêhtirî tiştê ku bi kar tên ev in. Û ji nava van nirxan bêhtir îroj ax bûye alava herî erzan ku li ser masa tê firotin. Belkî wek ax na lê wek nav. Ez Kurdistanî me. Filan partî ne Kurdistanî ye. Divê mirov Kurdistanî be. Divê mirov Kurdistanî be dibêjin lê çawa mirov dibe Kurdistanî ne dikin ne jî dibêjin. Eger ku ev gotûbêjana di nav me Kurda de tune bana û me li Awustralya, li Emerîka, li Efrîkya me mirovek bidîta û ewî mirovî bigota ez Kurdistanî me, tenha tiştek tê bîra mirovan û ya herê rast ew e ku yanî ev mirov ji Kurdistanê ye. Du wateyê wê hene. Yek, cografîk, ez Kurdistanî me yanî ez ji Kurdistanê me û ya rast ev e. Tu dikare ne Kurd bi lê tu Kurdistanî bi. Tu dikare ne welatparêz bi lê tu Kurdistanî yî. Wateya di dua ya ku em bi kar tînin û ez dixwazim li ser wê biaxivim jî ku em bi wateya netewî bi kar tînin. Baş e, ji bo ku mirov bibe Kurdistanî gerekî mirov çawa be? Gelo Kurdistanî ew e ku tu hemû hêlan ên ku mîna te nafikirin, nava li wan bikî xayin, girêdayî filan dewletê ne, ne netewî ne, te hemû kesên ku ne girêdayî fikra xwe pîs, xerab bi nav bike û tu tenê fikra xwe biecibîne, gelo ev e Kurdistanî? Yan jî Kurdistanî ew e ku her kesê ku mîna te nefikire dibe dijminê Kurdistaniyetê. Kurdistanî ev e. Baş e, hin partî hene Kurdistanî ne, em bixwazin em nexwazin ji Kurdistanê ne ew partî. Lê ji roja ku ava bûne heta roja îroj ew partiyana tenha karekî dikin ew jî dijberiya azadiya Kurdistanê dikin. Bi hezara keç û xortê Kurda şehîd xistine. Lê Kurdistanî ne. Û tu nikare înkar bike ku evana ne Kurdistanî ne. Ji ber wê yekê em gerekî carekê li xwe vegerin. Bi van kirinên xwe em nirxê xwe yê netewî, axê, wiha erzan dikin, wiha erzan difiroşin, wiha li ser masê dikin alava siyasetê ku em nirxê xwe binpê dikin. Ew çawa Kurdistanî ye ku tu hemû hêlên ji derveyî fikrê xwe xayin bibînî? Ew çawa Kurdistanî ye ku tu hemû hêlên ji derveyî fikrê xwe ne Kurdistanî bibîne? Girêdayî vê dewletê û girêdayî wê dewletê bibîne. Ew çawa Kurdistanî ye ku tu tenha ji nava hewqase fikrên siyasî fikrikê biecibîne û bibe mirîdê wê? Bawer kin, eger ku em Kurdistanîbûna bi wateya ku ew mirov dibêjin bigire destê xwe, ji nava Kurdistanê berde bajar, berde gund ew nabin malek jî. Tenha dikarin bibin şexsê xwe. Herî zêde bibe wê bibe gundek ji Kurdistanê. Ev çawa Kurdistanî ye? Ev çawa Kurdistanî ye ku tu navên cuda li hemû fikr û rêkxistin û nerînên cuda di hundirê Kurdistanê de bike û tu tenha xwe welatparêz û netewparêz bibînî. Bi gumana min tiştê herî xerab di derheqê axê de, di derheqê Kurdistanê de ku îro tê kirin ku em vê gotinê bi kar tînin, Ez Kurdistanî me. Ez Kurdistanî me ama ji bo yî Kurdistanê jî tiştekî nakim. Dostno, Kurdistanî ew e. Ê ku eger ku şervan be li her çarperçên Kurdistanê bê bedel, bê himber bikaribe şer bike canê xwe feda bike. Eger siyasetmedar be tiştê ku ji bo yî Amedê bixwaze ji ji bo Hewlêr jî bixwaze, ji bo Efrîn jî bixwaze, ji bo Mihabatê jî bixwaze. Wê demê ew siyasetmedaraya dibe Kurdistanî. Lê eger ku te tenê ji bo Amedê xwest û te her çar her sî bajarên din, Amed, Efrîn û Hewlêr, te ew tişta jê re nexwest, te jê re nekir, wê çaxê tu derewa dikî, tu nikarî bibe Kurdistanî. Eger ku tu bi êşa Şirnexê neêşiya, tu bi êşa Şengalê neêşiya, tu bi êşa Hewlêr neêşiya, tu bi êşa Efrîn û Mihabat neêşiya, tu dikarî bibêje ku êşa min Kurdistanî ye. Eger ku tu bi serkeftina Kobanê re, bi serkeftina Hewlêr re, bi serkeftina Mihabat re, bi serkeftina Amedê re te şahî nekir û te kêf nekir û te dîlan nekir, tu dikarî bibêje ez şahiya min şahiyekî Kurdistanî ye. Me wisa kiriye ku em dixwazin şahiyekê çêkin Kurdistanî be. Yanî ji Efrînê jî, ji Qamişlo jî, ji Hewlêr jî, ji Silêmanî jî, ji Amedê jî û ji Amed û Ruha û bajarên din jî tevlê bibe, wê çaxê dibe Kurdistanî. Nake ku tu me jî dixapînî, tu xwe jî dixapînî. Ewana giş mîna te difikirin ê gotên wir. Ew nabe Kurdistanî, ew dibe partîtî, ew dibe yek fikir. Dema ku tu navê bike Kurdistanî, dema ku ji hemû renga bi te re hevaheng bin, wê demê dibe Kurdistanî. Ji ber wê yekê ji bo min ew kesên ku dibêje ez Kurdistanî me lê karê wan li hemberî Kurdistanîbûnê, Kurdistan û karê ku ew dikin gundek e. Ji bo min Eger ku ne hemû bin, ji bilî nifşe ya jî qismek, perçeyekî hindik ku ji nêteke safî vê gotinê bi kar tînin, beşên mayî ya jî ew hejmara mezin a ku gimayî ji bo min ewana bazirganên Kurdistaniyetê ne, bazirganên netewî ne. Kî ji bo menfîetê xwe vê dike, kî ji bo ku hestên derdorê bi alî xwe de bikişîne, kî ji bo ku kesek tiştekî jê re nebêje û tenê bibêje em bina min gotiye ez Kurdistanî me. Yanî bazarek genî ye, bazarekî xerab e. Kurdistanî ne ew e. Kurdistanî dema ku ji bo yî te, dilê te ji Hewlêr re çawa lêxe, ji Amed jê re wisa, ji Efrîn jê re wisa, ji Mihabatê jê re wisa. Eger ku rîtma dengê dilê te, rîtma dilê te ji her çar parça re eynî rîtm be, wê demê tu Kurdistanî yî. Silav û rêz, Kurdistanî bimînin.